Ev dem û hemî demê we xweş bin gelê Kurd bi taybet Kurdê me yî li diaspora. Hemî saziyên me, partiyên me, rêxistinên me, hunermendên me, rewşenbîr û siyasetmedarên me, nivîskarên me, hemî gelê Kurd zilavê mijar hene. Îro li Rojhilata Kurdistanê, li Îranê berxwedanek mezin heye, Îran ser û bin bûye û Kurdên me wê derê jî gihîştine konseptikê bi hevdû re helwest girtine, ev cihê kêfxweşiyê ye û hêvîdar im ew rejîma tundrew di demek kurt de têk biçe û miletê me yê Kurd bigihê çarenûsa xwe. Lê mixabin do li Efrînê li Serê Kaniyê îro jî li Helebê miletê me ketiye ber êrîşa tundrew a hovane a çeteyan ku serê însana jê dikin. Ne ji Xwedê ditirsin, ne ji evda fedî dikin. Hemî pîlanên qirêj li ser miletê Kurd li Rojava îro dimeşin. Em jî gerek li her derê bi awakî demokratîk, awakî aştiyane, siwîl lê bi yek rengî, bi yek dengî, bi yek konseptik netewî rengê Kurdistanî em derkevin dengê xwe bilind bikin, kampanya vekin, dengê xwe bigihînin dewletên navnetewî, bêjin ev 100 sal e û em xistine binê qeyd û zincîr û merbetê Lozanê. Tu milet e ez jî milet im. Tu çima dewlet e ez ne dewlet im. Tu omet e ez jî omet im. Tu çima dewlet e ez ne dewlet im. Ez 70 milyon im. Xwediyê dîrokik qedîm, zimanekî qedîm, çandik qedîm, dewlemend im. Ji bo çi ez ê kole bim? Bi vî rengî. Eger em dengê xwe bigihînin cîhanê bi vî rengî û doza çarenûsa xwe yî netewî bikin, xelkê bêtir me cidî bigire û nêzîkiya me bibe. Ev ê jî bihêle xwediyê pîlanên qirêj bi şîn di mecbûr gav bavêjin. Wê me cidî bigirin. O Kurd bûne yek. 70 milyon Kurd ne hindik birayê min. Çend milyon Kurd em li Ewropa ne. Rojê çend sed hezar em bimeşin. Em biqîrin. Ne hindik in. Lê her hinek di alîkê re, hinek di vir re, hinek di wir re fêde nakin. Her hinek bi rengekî, her hinek bi îdeolojîkê, her hinek bi flamakê nabe kes me cidî nagire. Gerek bi rengê Kurdistanî em werin ba hev û em dengê xwe bilind kin. Ez bawer im wê serkeftin a me be, serkeftin a gelê Kurd e û em ê bigihên armanca xwe înşallah.